Di mîtînga bloka Aştiyê de teqîn li Enqereyê çêbû. Lê cenazeyê kesên bûne qurbanî li Çar Aliyê Bakurê Kurdistanê re hatin şandin. Ji wan du cenaze jî li Amedê bi awayekî girseyî hatin veşartin. Girêgirên DBP û KCD jî di merasimê de amade bûn. Ji Amedê banga adaletê kirin. Kürdistan halkına başsağlığı diliyorum. Serê xelkê Kurdistanê sax be. Ev hevalê me ji bo Aştiyê çûbûn Enqerê. Lê cenazeyên wan ji me re şandin. Li gel hemû hovîtî û qetliaman em dîsa dibêjin Aştî. Pêwîst e demdest rêya çareserî were vekirin û Aştiyekê mayînde were pêkanîn. Em ê bi hemû hêza xwe ji bo vê yekê bixebitin. Digel partiyên siyasî nûnerên sazî û dezgehên sivîl jî di merasimê de axivîn û ji ber van teqînan AK Parti suçdar kirin. Em bêjin êdî bes e. Êdî destê xwe ji ser gelê Kurdistanê rakin. Li ser Kurda lîstikê xwe qirêj nelêzin. Em êdina qebûl nakin. Gelê Kurd gelê heştê sala nod sala nine. Êdina gelê Kurd her daim ji hefta heya hefteya. Ev parastina xwe bike. Li paytexta Tirkiyeyê Enqereyê roja şemiyê di mîtînga Aştiyê de teqînekî xwekujî pêk hatibû û di encamê de 128 kesan jiyana xwe ji dest dabûn û bi sedan kes jî birîndar bibûn. Di 5 Hezîranê de li Amedê û di 20 Tirmehê de jî li Pirsusa Rûhayê teqîn pêk hatibûn. Çar mehberê jî li vê qadê di mîtînga HDP'de teqîn pêk hatibû û gelek kesan jiyana xwe ji dest dabûn. HDP'yê dibêjin ger hikûmetê kiryarên vê teqînê ceza bikira, teqîna Enqereyê jî rû nedida. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.